Remezane Remezane emel têdane erzane tenê xêrek bi hezarane meha pîroz Remezane tenê xêrek bi hezarane meha pîroz Remezane Jiyan bê rojî çênabe Xweda xwest got ji ferza bê ji bo qelbê me teqwa bê meha pîroz Remezane. Ji bo qelbê me teqwa be meha pîroz Remezane. Zemanê rehmeta barî şevê rabin bikin zarî ji bo we her emelkarî meha pîroz Remezane. Ji bo we her emelkarî meha pîroz Remezane. Bixemlînin Remezanê bi zikr û ilmê Qur'anê wekî hûn her nedîlanê meha pîroz Remezane. Wekî hûn her nedîlanê meha pîroz Remezane. Terawîhane bê berdin lê mêja ferz ji xwe wirdin Musulman tê de comerdin meha pîroz Remezane. Musulman tê de comerdin meha pîroz Remezane. Dua kin pir divê hîvê heta karin bidin şîvê kesê birçî û bêmalin meha pîroz Remezane. Kesê birçî û bêmalin meha pîroz Remezane. Ji desta bernedin xêra bikin zikr û dua pêra li camiya kom bin hevra meha pîroz Remezane. Li camiya kom bin hevra meha pîroz Remezane. Dihê paşî bikin zêde hemî xêra bikin tê de bikin tewbê ji vir pê de meha pîroz Remezane. Bikin tewbê ji vir pê de meha pîroz Remezane. Remezane şeref şane ji heyvê dîra sultane ji dil re rojî dermane meha pîroz Remezane. Ji dil re rojî dermane meha pîroz Remezane. Ramazan pir gelek qedre heyetê Leyletul Qedre neke xwe tu bê behre meha pîroz Remezane. محمد سيد عالم اخرهمي كورة آدم اخرهمي كورة آدم چرای اهل ایمانی پیغمبرا و خاتم پیغمبرا و خاتم محمد سيد عالم اخرهمي كورة آدم اخرهمي كورة آدم چرای اهل ایمان پیغمبرا و خاتم پیغمبرا و خاتم پیغمبرا و خاتم و خاتم پیغمبرا و سرور ربرا و سرور ربرا پیغمبر انس و جنا. Ins û cinna silav lê dikir dar û bera. Silav lê dikir dar û bera. Silav lê dikir dar û bera. Xudanê wehy û Qur'anê, Xudan ayet û beyanê. Xudan ayet û beyanê. Xwedê qedir lê bilind kir, şefî'ê roja mîzanê. Şefî'ê roja mîzanê. Xudanê wehy û Qur'anê, Xudan ayet û beyanê. Xudan ayet û beyanê. Xwedê qedir lê bilind kir, şefî'ê roja mîzanê. Şefî'ê roja mîzanê. Şefî'ê roja mîzanê. Resûlê Haşimî sabir, ew e Taha, ew e Haşir. Ew e Taha, ew e Haşir. Ji naropê û hicranê, dil û canê me bû agir. Dil û canê me bû agir. Resûlê Haşimî sabir, ew e Taha, ew e Haşir. Ew e Taha, ew e Haşir. Ji naropê û hicranê, dil û canê me bû agir. Dil û canê me bû agir. Dil û canê me bû agir. Muhammed seyyidê alem, fexra hemî korêt Adem. Fexra hemî korêt Adem. Çirayê ehlê îmanê, pêxembera ew e xatem. Pêxembera ew e xatem. Muhammed seyyidê alem, fexra hemî korêt Adem. Fexra hemî korêt Adem. Çirayê ehlê îmanê, pêxembera ew e xatem. Demê we bi xêr û xweşî bin guhdar û şopînerên min î hêja û delal guhdarê Bûyer FM li ser pêla 103.5 ji bajarê Qamişlo û derdora wî aniha win bi awayekî zindî li me guhdar dikin. Hem jî win li me temaşe dikin bi awayekî zindî li ser rûpela Facebookê Bûyer Press Slash Erebî weşana me zindî li wir diyar dibe. Bernameya Çirûskên Rojiyê tê weşandin ji demjimêr sisê û deh deq îno hinekî em axirîn li ser we bibûrin. Guhdarê me wek rojane sisê û deh deq tê weşandin hesa hetanî sisê kêm çarî yek. Hûn dikarin têkiliyê bi me re bikin di riya jimara erdê 429 101. Her wiha Whats û Viber 093 82 80 81 4 Di riya weşana zindî jî re ger pirsê we hebin kesê li dervê welat hûn dikarin pirsê xwe jî bikin. Înşallah wê Seyda di bin xizmeta we de bi. Em ê bi xêrhatina Seyda bikin û dest bi mijara xwe bikin. Seyda tu xêrê hatî. Spas, Xwedê Teala xêrê we de, Xwedê ji we razî be. Spas. Seyda mijara me îro ji xwe em bêjin heyva rojiyê û Ramadan û Îbadurrahman. Heyva rojiyê û ebdê Xwedê. Ez dixwazim guhdarê me yê ku ana li me temaşe dikin an jî dixwazin têkiliyê di riya WhatsApp re bikin tenê name ne. Lê borî nê ji we dixwazim tenê name ne. Heger pirsê we hebin bikin name û em ê bersiva we bidin. Belê Xwedan di Qur'ana pîroz de gotiye li ser gelek xulqê mirov û bawermenda axiviye û Xwedê Teala zikrê Îbadurrehman kiriye. Gelo û navê wan kirî di nav di kevana de Îbadurrehman. Em ger dikarib ji me re ser wê nava axive Seyda. Bismillahirrahmanirrahim Bi navê Yezdanê Dilovanê Dilovîn, sipas ji Yezdanê mezin re, Xwedayê gerdûna fireh û asê. Silav û li mêjê Yezdan li ser serdarê me yî rêzdar Muhammed û li ser heval û hogirî wî û çi kesê dan şopa wî. Bi rastî wextê ku mero di Qur'ana pîroz dixwîne, Xwedê Teala Ezze we Cel gelekî li ser ew kesê ku îbadetiyê jêr dikin, ew kesê xwe nêzîkî Xwedayê xwe dikin bi him exlaqna him bi gelek kar û xebatê ê ku Xwedê Teala Ezze we Cel jê razî ye û hem jî Xwedê Teala jê hez kiriye. Di destpêka Sûretul Mu'minûn de deh ayet hene, Xwedê Teala Ezze we Cel qala ehlê îmanê, ehlê baweriyê dike. Her wiha jî di taliya Sûreta El Furqan de jî dîsa pesnê wan dide. Li wê de gotiye Qed eflehel mu'minûne ellezîne hum fî selatihim xaşi'ûn heta gotiye. Ulaîke humul warîthûn ellezîne yerîthûne el-firdewse hum fîha xalîdûn. Her wiha jî wextê ku meriv dinere di sûreta El-Furqan de, di sûreta El-Furqan de jî Xwedê Teala Ezze we Cel qala wan kiriye di taliya wê de ew jî nêzîkî 13 ayeta ye ez zan dikim. Destpêka wê Xwedê Teala Ezze we Cel dibêje Ve îbadur Rahmanî ellezîne yemşûne alel erdî hewna ve îza xatabahumul cahilûne qalû selame îla axir el ayat. Lê belê wextê ku meriv binere çima Xwedê Teala Ezze we Cel pesnê van kesa dide û hem jî yanî di di aliya di di ciya de tîne û timî jî wextê ku qal dike qala wan wilo yanî exlaqê wan şirove dike Xwedê Teala Ezze we Cel. Yanî dixwazin naskirinê bide bi van kesê Quran xwendî, bi van kesê bawermend, bi van kesê dîndar û binerin ew kesê ku ez ji wan razî me kî ne, ew kesê qenc û ji wan hez dikim kî ne, ew kesê ku ez dixwazim ku hûn jî xwe bikin wek wan kî ne. Fe Xwedê Teala dikeve mumkin e carna edeq tefasîl di jiyana wan de. Yanî gel di gelek ayeta de bi rastî tişt nehene eleqeta însan bi nefsa xwe re, eleqeta însan bi civata xwe re, eleqet bi Xwedayê re Ezze we Cel re, eleqet heta bi aliyê heywana de Xwedê Teala Ezze we Cel yanî vana giştî ke Xwedê Teala şirove dike ji bo ku tişt ji ew kesê ku bixwaze ku bibe mîna wan kesa tişek jê derbas nebe. Belkî ayet dibêjin xetê xîzikê pehnikî ne, lê belê şirovekirina wê di hedîsnî pêxember de hene aleyhî selatû weselam xweşik şirove dike. Gi me ew jî nedît, dibê ca me Aîşe hatî pirskirin gotiye exlaqê pêxember çi bûn? Got ma qey hûn Quranê naxwînin? Kane xuluquhul Quran. Yanî got di hundirê Quranê de bigere ino lazim însanê bawermend, însanê kesê bi Xwedê Teala Ezze we Cel bawerî kiriye ka bera bigere û binere di hundirê Quranê de lazim ew sîfatana çi bin û çawa bin. Fe digotin Pêxember eleyhî selatû weselam kane Quranen yemşî. Yanî wextê ku bixwesta însan bi nas kiriba Quran çi yê hundirê wê çilo şirove bike dibê bera li şexsiya Pêxember binere eleyhî selatû weselam wê binere ew însanê hanê çilo yê û çawa yê. Qurana pîroz. Bi rastî di şexsiya en pak, şexsiya a ku sereke di van exlaqa û di van tiştê baş de kî yê? Pêxember e Muhammed aleyhî selatu weselam. Fe ji bo li Xwedî Teala Ezze we Cel gotî, Leqed kane lekum fî Resûlîllahî uswetun hesene. Ge em bixwazin di aliyê exlaq de û xeynî wê de gemero ji xwe re mînakê bivîne û bike bi rastî ji xwe re wek nemînakê gemero timîn lê binere û di bin sîka wî de bimeşe. Pêxe Xwedê Teala dîtî ê em qenc di vî alî de û vî warî de, Leqed kane lekum fî Resûlîllahî uswetun hesene. Ge di şopa wî de hûn bimeşin, di rêça wî de hûn bimeşin, sed serê sêdî hûn ê bigihên ew asta ku Pêxember eleyhî selatu weselam gihaştibûye. Seyda dibêjin Îbadurrehman û pesnê wan dayî yanî Xwedê di Qur'ana pîroz de. Gelo kî ne ew Îbadurrehman? Bi rastî em li ser ew ayetê ê di hundirê Sûret el-Furqan bisekinin hema maşallah giş wilo wek li ba tizbiyê yek li dû yekê hatî. Yanî wilo xweşikayî Xwedê Teala Ezze we Cel me got şirove kirî û tiştnî yanî gelekî bi rastî di jiyana me de Gelekî weqasî buhan û hêjan e. Wek bi erebî dibêjin exlaqun hemîde yanî. Exlaqun hemîde neam yanî tiştênkî pakî ke di jiyana însan de ava bibe. Xwedî Teala Ezze we Cel destpêka wê ayeta hana dibêje, Ve îbadur Rahmanî ellezîne yemşûne alel erdî hewna. Hewn. Çi mana el hewn e? El hewn yanî bi sekîne we weqar we tewadu. Gelek hene wextê ku dimeşin subhanallah tu fedî dikî li wan binerin. Hinek hene dimeşin tu nerin çavê wan li erdê ye çep û rastê xwe zêde nanerin. Tehda li cîran yanî li kesê ku dimeşe nake. Tiştê ku jêr pêwîst be lê dinerde jê ne pêwîst be bi xwe bi meşgûl însan bi bi dilê xwe bi meşgûl e. Fe li ser piyê erdê dimeşin yanî wextê ku li ser pişta erdê dimeşin bi piyê xwe bi nigê xwe dimeşin. Bi rastî ew kesana tu wilo li wan dinere tu hêviya di rûniştina bi wan re dike. Tu li wan kesa dinere tu dibê xwezî hema di sê gotina min ji van vî însanî nêzîkî wan ba min jê jê bibihîstaya ev gotinana. Dûra Xwedê Teala Ezze we Cel dibêje mutewadi'ûne yanî dibêje yemşûne alel erdî hewne mutewadi'ûne min dûnî tekebbur. Gelek hene ku tu li wan dinere belkî ew sîfeta han di wan de heye. Yanî tu dinere maşallah hêdî hêdî dimeşe çep û rast nanere. Lê belê ew meşahanê ne delîlê dilnerm e ya dilnizm e. Na ew rast û xewlo dike bes tu newî re du gotina pêr bike. Fe pêxember aleyhi salatu weselam dibê men ra'ahu bedaheten habeh we men khalatahu ma'rifeten ehabbeh. Dibê ki te wî bidîta heybetek wî di dilê te de çêdibû. Lê belê te pê re bida û bistendaya te weqasî wî nêzîkî xwe didît, te wî te xwe nêzîkî wî didît û weqasî dilî wî jî nerm e, weqasî dilî wî şêrîn yanî dan û stendina wî weqasî buha ye û hêja ye. Fe ji bo wilo mero dibêje gi mero binere însanekî wilo hêdî hêdî bimeşe û serî li pêşiya wî wek dibe çavê wî jî li erdê ye vir di wir de mero dibê ev însan yanî çiqasî dilnizm e, çiqasî însankî mutewadi e. Gi tu jêr bê merheba wê wilo li te ziq binere û belkî silava te jî venegerîne. Ya manato ev exlaqane mumkin însankî mutekebir bi jî însankî mutewadi bi. Lê belê Xwedê Teala Ezze Wecel dibêje Ellezîne yemşûne alel erdî hewna yanî ew kesê mutewadi in, ew kesê ku dilnizm in ji xeynî xwe re. Fe qencbûna xwe û başbûna xwe di ser kesekî re nabîne. Înnema xelkê belkî gişa jî ji xwe çêtir bivîne. Fe ev însanê ku wextê weqasî mutewadi be sed serî sedî însankî serkeftî ye. Belê. Ji xwe hinekî mîna dijwateyekê di Qur'ana pîroz de hatî dibê efemen yumşî mukibben ala wecihî Efemen yemşî mukibben ala wecihî ehda emme yemşî sewîyen ala sirata mustaqîm. Car caran dijî wê jî heye. Mumtaz e yanî yanî anha mamoste di jiyanê di yek reng hebaya Jiyana me bêtehm e. Bes ti mîn di reng e. Zewc, we xeleqe min kullî şey'in zewceyn yanî çi tiştî heye reş, sipî, tirş, şêrîn, te'l, şêrîn mesela em bêjin we hakeza ti biner nêr, mê ve yek giştik yanî mutadadeyn ew yek tiştê ku tişt li hemberî wê heye. We şuûben we qebaîl jî ji xwe Di vê de ha însanê mutewadi jî li hemberî wê însanê mutekebir heye. Seyda em xwezî em hinekî dî jî wilo li ser tewada a jî wilo ew dilpakbûn û nepayebûna însan. Ji xwe ew pesnek ji pesnê ku yekemîn hatî pesindan Îbadirrehman yanî mesela et-tewadu. Wilo hinekî berfirehtir jî heger em ser wê biaxivin. Bi rastî wextê ku mero bisekine li ser vê tiştê hanê mero dinere ku Xwedê Teala Ezze Wecel ji wan kesa hez kiriye. Dibêje yek hatî bi aliyê Pêxember de aleyhî selatu weselam. Pêxember gotî ev meşa hanê Xwedê Teala Ezze Wecel jê hez nake. Meşa xuyelaa ye. Yanî meşa însanê xwe dibîne. Dibêje û timî xwe tê dimeşe li pî miyê xwe dinere û kawlo ez ez tiştek im, ez çîkek im. Fe Xwedê Teala Ezze Wecel wî însanî hanê kêm dike. Dibê yekî haşa kêzika pîstiyê dîtî, el-cu'l. Gotî ya Rebî hela kûçik tu xulqandî ji bo fa ji bo ku însan miqate bi li heywana miqate filan tişt filan tişt. Ê ma ev kêzika hin kate ji bo çi xulqandiye? Yanî wilo neket serî wî de yanî. Ehûm çima tu nabê nexweşîk pêr çê dibi di zengelolkê de. Derû tê zemanê berê de tib erebî bû jê re gotin ew dermanê kurmancî bû. Fe dibêje çûy cemî gotî wela nexweşî kulolo bi mir çêbûye û got wela birakê min dermanê te heye bes bi Xwedê zehmet e. Dermanê min çi ye? Got bi Xwedê ew kêzka pîstiyê ye. Ez ê bişewitînim û ji te re bideqînim û ez ê tê têke qirka xwe de devê xwe de tê daqurtînim ew dermanê te ye. Fe got ya Rebî tu carî ez nema îtîradê li te dikim. Fe ew tiştê got ku bêfêde ye derket en fêde û jiyana wî jî li ser sekinî ye. Îja kal û pîrê me ev çîrok temam dikirin. Digot jarokê qey ketî gemîkê di sefînakê de û di hundirê behrê de ye qey pêl nehatine yek viyalî û yek wiyalî emwac hatine pêl nehatine. Dibêje çep û rast hatî û gelkî zehmet bûye. Bû barbara xelkê îja ban Xwedê dikin ya Rebî tu me ji vî halî xilas bike. Dîtine ew xwediyê wê kêzikahanê dibê rûniştî û ti karî nake û ti deng jî jê dernakeve. Fe jê pirsîn ku kuro mala vay va em em di orta sax yanî em di ew ketine orta mirinê û saxbûnê de yanî em çima ti jî hewar û gaziya Xwedê nake Ezzewecel. Fe got law carkê min îtîrad lê kir wilo bi serê min kir. Bi Xwedê ez îtîrad ew şixulê xwe zane. Belê rast e. Pir xweş bû bi rastî ev serpêhatî. Ji bo vê yekê li ser jimara me ya erdê 429 101 peywendî ki heye em karin bêjin elo dema te bi xêr û xweşî be. Dema xwe jî. Selam aleykum. Wa aleykum selam bavê aram. Rehmet dê û bavê we be. Ya ehlen we sehlen. Seyda ana ji bo kefareta rojê. Belê. Mero bide malkê yanî yekî tenê ya mero gelekî biweziîne yanî meselan bide sê çar heba wilo yanî çê dibe. Ê bi Xwedê gi em biweziînin gi tewzî çiqasî hebe baş be bes ulema gotine xaseten ê me yê îro dema me yê îro du kes tenê hene yanî fuqara û mesakîn yanî însanê belengaz di beşê wê hene. Fe ew kesana guxte perinî baş bin, qenc bin, pir bi, na wella mero bide sê mala gi fêdake cê bivînin bi rastî. Yanî gi ti mero yanî 500 werqî bide malekê heqê satilek mast e bi rastî. Seyda ez qala kefaretê dikim 15000 nexweşkî me heye. Ê bi Xwedê tu bide tu bide sê mala tu bide sê mala baş heqê fitorekê ye. Ser sera û ser çava bavê aram. Xwedê qebûl kin Belê wela. Em dîsa ji guhdara bi bîr tîn kesê ku ana li me guhdar dikin bernameya Çirûskên Rojî ana tê weşandin. Seyda Mela Evdirehman Bedirxan hazir e bi şêweyekî rojane. Eger pirsê we hebin hûn dikarin li ser jimara erdê 429 101 her wiha Whats û Viber 093 82 80 81 4 di riya weşana zindî jî re ger pirsê we hebin hûn dikarin bikin li ger kesên ku li dervî welat bin jî em vegerin dîsa mijara xwe berdewam bikin. Xudan wekî tiştekî din jî gotiye yanî di nav di kevanan de bi erebî dibêje el a'radu anil cehele an jî dibêjin û çawa û ew lêborîna ku Xwedê li wa dibihore. Gelo ev çi ye Seyda min bixwaze bê nas bikin? Bi rastî wextê gotî we îza xatabahumul cahilûne qalû selame yanî ew kesê ku wextê devdanekê çêbike ya îştixalî nexweş di heqê însan dibêje û ew ne wilo yê Fe dibêje neguhdana wan û gotina mero bavê paş guhê xwe wek keennehu guhdarî jî cê çênebû. Yanî dibêje guhek ker bideyê wî kesana. Fe wextê mero guhê ker didi wan bi sed serê sedî yanî ewelen mero xwe jî rehet dike. Wa di dua jî mero nexweşiya gi dixwazin bi ser me dibavê jî mero wek dibêje mirtalekê lê dixit li wan vedigerî yanî wan kesana. Wa îza xatabahumul cahilûne qalû Selame. Bi rastî ev exlaqê hanê exlaqekî gelekî gelekî buha ye. Însanek te'dakê li te dike, însanekê gotinkê xerab dike, însanê nebaşbûnekê dibêje, lê hemberî wê qal û selame. Selame du gotin yanî du mane jêr tê stendin bi rastî. Qal û selame yanî guhdana wê nekirin. A din dibe qal û selame yaîn dibêje bi baştî li wan vegerandin. Yanî xerabî bi wan hat kirin, îştixaliya ne baş bi wan kirin, dibêje qal û selame. Selam çi ye? El eman. Yanî te te'del min kir him bi gotinê ya bi karekî ya bi tiştekî ê min zê eman aşîtîkê li hemberî wê bi te de. Diplomasiyet lê vegerandiye. Ekîd dibe ya. Fe ne bes diplomasî mamoste, diplomasî belkî xwe ji mewqif xilas bike, ji ihracê, ji çîkê. Bes him jî dibi xwedan xêr. Yanî li hemberî xwe tişkî di dilê xwe jî dihilnayne. Selam, selam yanî eman, aşîtî yanî wilo yê. Yanî ew te'da hanê, ew zirara hanê, ew xirabiya gi pê kiriyê, li hemberî wê çi kir? Wî aşîtî ava kir, wî hiskirin ava kir, wî gotina wî jî ne bi ew rengê gi hat jêr gotin vegerand, got temam yanî bi rehetî. Ji bo lo di dînê îslamê de tu gotina xwe ji bîr neke mamoste. Dibêje îza sabbe ehedukum felyequl Allahumma innî saim. Sa. Yanî bera ew gotina hanê nebêje xebera jêr nede tiştekî lê ve negerîn bera bêje ya Rebî ez bi rojî me û tê mafê me di destê te de mafê min. Rast e. Danî gotina aşîtî û xwe deng neyîn xwe birayên me nî an jî aşîtiyê me dibêjin car caran di gotinê xwe de dibêjin xwe ker kin. Xwe ker kin eynî ev tebiqandin e bi xwe tebiqandin. Min heytû la yedrûn. Min heytû la yedrûn. Pir xweş bû me xwest hinekî wilo mîna wek Seyda ji wan kesên em bêjin Îbadurrehman Xwedê îro mijara me bêhtir li ser wa ye ew rabûna bi şevê qiyam leyl wek dibêjin di nav dikevana de bi erebî yek ji wan jî ji van pesna pesnê Îbadurrehman e. Gelo ew çawa ye? Bi rastî belkî em Pêwîstî key jî piçikekî mirsela el-i'rad an el-cahilîn dibêje di zimanê Pêxember de aleyhî selatû weselam yanî gelkî wilo nexweşî ne çêdibûn jî lê belê Pêxember aleyhî selatû weselam civata xwe diellimand û radikir li ser wî tiştê baş çiqas danûstendina Pêxember aleyhî selatû weselam qenc bû bi Qureyşiya re ew bi xerabî li Pêxember vedigerandin çiqas te'dayî dikirin Pêxember aleyhî selam digot Allahumma ighfir li qewmî fe innehum la ya'lemûn Bi rastî gelekî pêxember ev ev tiştê han di jiyana xwe de ava kir û dixwaze ku em jî li şopa wî de bimeşin. Newlo tenê wextê ku em binerin mersela a ku pêxember aleyhî selatu weselam di vê tiştê hanê de dibê Ebû Hureyra dibêje karmendek wî hebû. Ew karmendê wî çilo bû? Jêr go gomina wan haşa wan dewarana êm bik heta ez herim camiyê ez vegerim. Fe hat vegeriya gihîn ew heywanan ne êmkirî ne û di nefsil weqt jî ew însanê han rûniştî ti karê malê jî nekiriye. Fe jêr go filan kes çima te nekirî go wellah bes wilo hema min xwest tu aciz bibe. Bê sebeb. Bê sebeb û karmendî wî yê. Û go hema wela min xwest gi tu aciz bibe. Go wellahî le ecme'enne me'el geydi sebra. Go ez ê jî wellahî bi ev Qehra gi te hiş gi ez bikim, ez ê sebrekê bihnê cî lê fira ku. Îzheb fe ente hurrun talîqun li wecihillah. Her tu jî însankî azad î, tu nema tê kirîtin û firotin. Wellahî le ecme'enne me'el geyzî. Sebra. Tev gi ew qehra gi min xwar ji bo ev ne karê te. Her wiha jî ez ê te azad bikim, ez ê xêrekê jî ji xwe re qezenmîş bikim, ez ê bi destê xwe ve werînim. Fe ji bo wilo yanî bi rastî. A di dua mersela rabûna şevê. Wellezîne yebîtûne li rabbihim succeden we qiyama. Subhanallah yek ji exlaqê yanî ê ku Xwedê Teala Ezze Wecel xwestî însan di jiyana xwe de ava bike, mersela şevê. Mersela şevê Yanî însan xaseten piştî li mêja heş heta danî li meha li mêja sibeha demek gelekî pîroz e. Him daketina û nêzîkbûna Xwedê Teala Ezze Wecel ji îbada dibêje kanî ew kesê pêwîstî ku wan heye, kanî ew kesê pirsek wan heye, ka ew kesê xwazê dilxwazî ku wan heye. Ez amade me ji wan re dibêje ya Rebî ez lêborîna xwe dixwazim. Dibê ev tiştana giştikî ez ê bi wan dim. Mersela şevê fe kanî ew kesê ê go di meha yanî di xaseten meha rojiyê de go îro ro em di meha rojiyê de ne û çirûskê rojiyê bernameyê li ser e. Ew kesê go dema xwe yê êvarî wilo di dema îbadetiyê derbas dikin, di îbadeta Xwedê Teala di limêjê de ye, di zikrê Xwedê de ye, di rûniştina nav meriva de, di rûniştina nav ehla de yanî Pêxember gotî aleyhî selatu weselam gotî çi tiştê go xeynî zikrê Xwedê batil e ille rûniştina bav di nav zaroka de, rûniştina dê di nav zaroka de wextê go mero rûdinê ew civata malê rûdinê. Bi rastî di vê der de ez dixwazim tişkî bêjim jî. Ge ew rûniştina malbatê çêbû telîfonê xwe dînin alîkî. Û bihewilîn hûn muselser jî guhdarî nekin. Anha di dema me de em zanin bi hev dûr biştexilin? Na. Em nema zanin bi hev dûr biştexilin. Yanî tu dine re çar kes rûniştîn her kêm bi mobayla wî ewa destî wî de ye û dikene başqe. Nema. Û digirî jî başqe. Başqe. Yanî bi rastî înfîsam şexsiyê bi gelkar çêbûye. Nexweşiya tewehud dibêje yeîşû fî alemin liwehdihî. Bi rastî di civata me de çêbûye. Çar kes di civatê de rûniştîne, em nema zanin bi hev dûr biştexilin. Wela em bi hev dûr diştexilin, bi qehr bi hev dûr diştexilin. Bi zirtikî bi hev dûr diştexilin. Em timî meşhûn in. Çima? Leno ev taqeta vê çî ev tiştê me bi rastî gelkî selbî ye. Yanî dibêje pîrek hebû dibê her heftê neqlekê zarokê wê diçû cem wê. Dibê wextê giderî vedikirin hêdî kîsikek hebû digot de telîfona xwe vemirîn û têk vî Tirkî. Ya dê hevalê me heye ya dê dostê me heye ya dê tune. Hûn ê giş vemirînin. Vedixist wê de hêdî devê wê digirt û televîzyon jî vedimirand digot hûn hesata min in hûn hatine em ê bi hev dûr biştexilin. Tişt tune bûn gi ser biştexilin. Carek di dosisye îja însan nih bi rastî civatek ji hevdû ketiyê. Civatek em nema zanin xweşik bi hevdûr biştexilin. Hiskirin di nav me de nemayê. Em giştik 24 saet di van telefona de ne, di van muselsela de ne, di van tişta de ne. Ema ka wer civatekê em bi rastî belkî ê wek min di umrê min de belkî ê bi xaseten ê ji min mestir wan yanî bi hêviya wan rûniştinê xweşî gil hevdû rûdiniştin, qala tiştnî baş dikirin, qala tiştnî qenc dikirin. Em ê televîzyonê vekin ji xînî exlaqê pîs sed serê sedî di van muselselatê xaseten di meha rojiyê de Miş heti'der tisekkir eyneyk. Yanî dibê em dihêlin ku tu nikari çavê xwe jî bigire. Rast e wela feqîr û nema kari çavê yanî bi rastî belkî tişna jî dixin ber çavê xwe ji bo ku mutabaa van tiştan bike. Fe nexweşî gelekî mezin e. Lê belê wextê ku Xwedê dibêje welezîne yebîtûne li rabbihim suceden we qiyama dibê ew kesê ku şeva xwe derbas dikin di îbadetiyê de, di dilmêjê de, di di taetê, di xwendina Quranê de, di gotina qenc de, di şîretnî baş de, Ve evana giştik ji me tê xwestin ki em jî ev exlaqana di jiyana xwe de biçîn. Ji ber sebebê bê min Mûsa lekirin Ekîd. Ve amrihî fîma efna. Mumtaz, mumtaz. Barakallah fîk. Saxbî Seyda ew pesnên din jî ji pesnê Îbadurrehman sifetek ji sifetê ku Xwedê behsa wan jî kiriye, tirsa wan ji agirê dûjehê. Belê. Gelo ew çawa ye? Ji baqilbûna insan gava xwe bavê bi zanebûn. Dibêje Rabî el-Edewîye dibêje kun Kemaşin fewqe erdî şewkî yehzeru ma yera we la tuheqîrenne segîreten innel cîbale minel hesa. Dibê biv wek wan kesê ku gava xwe davê di erdekê tije nîqurçok û strîk in. Dibêje de gava xwe davê ciyê vala. Û dibê hayê te ji te hebe te ra nebêje welle ev çiyanaya ew qasî mezin in û bê yanî gunehê biçûk bêxem e. Biner çiya çiya çiqasî mezin in giştik zixurk û kevirka çêbûye. Fe însan jî gunehê biçûk, gunehê biçûk, gunehê biçûk heta bê vi mîna çiyakî. Fe Pêxember gotî eleyhî selatû weselam dibêje însanê munafiq Xwedê me biparêze jê, dibêje gunehê xwe dibîne wek çi? Wek mêşekê gi danî ser pozê xwe disê xwe wa kirî çû. Yanî bêxem e. Ema însanê mu'min, însanê bawermend Pêxember dibêje eleyhî selatû weselam dibêje gunehê xwe dibîne mîna çiyakî li ser Pişta xwe. Li ser wî ye, ser serê wî dibe ditirse ge ew çiyayê hem bi ser wî dibikeve. Fe subhanallah di vê derahanî de şiyarbûnek gelekî lazim e. Îca ew kesana ê ku zane û baqil hesabdana roja rabûnê dikin. Xwedê Teala Ezze ve Cel dibêje, Wellezîne yeqûlûne Rabbena srif anna ezâbe cehenneme inne ezâbeha kâne gerâme. Telefon gihebe tiştek ney? Na na tiştek ney na. Belê. Fe di vê derahanê de dibêje, Rabbena srif anna ezâbe cehenneme inne ezâbeha kâne gerâme. Dibê ya Rebî me biparêz û me dûr ji ezabdana dûcihê, ezabdana agirê cehennemê. Li'enno ezabdana wê kâne gerâme yanî nestecîrû billah dibêje ev însanê hanî dikû nake xwe jê biparêze jê dûr xitine. Gotina gerame wateya wêna. Wateya wêna giranbûna wê ezabdana bi însan re a gi herdem heye qutkirin ji hevdû ve tune ye. Yanî imma neîmun daîm ew ezabun daîm. Yanî imma xweşayiya herdem ya nexweşiya herdem. Û însan we hedeynahu necdeyn. Ebeden di vê dinyaya hanê de însan tey dibêje her kes bi dibêje her haşa her heywanek bi nigê xwe ve girêdayî û marûf e ev heywan çi ye ev heywan çi ye ew heywan çi ye. Lê belê wextê ku însan her kes jî dikeve tirba xwe de û her kes jî wê bê pirskirin li gor kar û emelê xwe. Fe însanê mu'min dibê tirsa wî ji agirê cehenemê tirsa xezeba Xwedê ye ne tirsa agir û ezabdana agir e. Fe însanê mumin heta wê jî ferq û cudatiyê dike. Yanî tirsa wî ji agir ne tirsa agir û nalîna ag wê tê dibikişîne. Dibêje ev ezabdana hanê ji nerazîbûnek Xwedê ji karê min dîtiye. Fe wextê ku însan hesabdanê karê xwe ji xezeba Xwedê Teala Ezze we Cel û piştî xezeba Xwedê ku ew tirs û ezabdana hundirê agirê cehenemê ye, fe bi rastî însanê mumin û bawermend li vî tiştî dinere. Xwe diparêzê ji tiştê biçûk û hûr li hemberî tiştê girs û giran. Wilo jî her wiha jî ew însanê hanê dixwaze timîn tiştê ku Xwedê jê hez kirî werînî cî û tiştê Xwedê Teala Ezze we Cel gotî xwe jê biparêzin û dûr xin ew însanê gava li paş bi aliyê wê ve davêje. Dibêje digere ka razîbûna Xwedê di çi de yê? Welo tişkî biçûk û hindik be bira dû dide. Yanî. Mînak wilo biçûk, razîbûna Xwedê Teala Ezze we Cel di gelek tiştnî hûrik de hene. Dibêj alimkî hatî pirskirin gotiye te weqasa kitêb elifandin, te weqasa tiştnî baş di civata xwe dikir, te weqasa însanekî gelekî baş di civata xwe dikir. Dibê ka ew karê te û xebata te û ew kitêbê te elifandin Xwedê çi kir ji te re? Got wella Xwedê li gişî nenerî. Weqasa kar û xebat û te cîhana xwe giş pê derbas kir. Got Xwedê Xwedê li tişkî li vana nenerî. Ê got va tu di vê xweşiya hanê de yî ka çi lolo çêbû? Got carekê got min kitêb dielifand. Teyî zemanê berê de jî perrî û hibr bû. Mehbere yanî hibra a ru'n. Dibê min perrîka xwe xistî hindirê hibrê de, min derxistî ji bo ez li ser perlê binivîsînim, min dîtî mêşek hatî li ser wê hibrê sekinî hibrê vedixwe. Gom got Xwedê hema ez wê naferîm bira heta ew têr bibû bifire. Û got ew kar tu carî nehatî bîra min û ew kar min tu carî ji keskê re qal nekirî, got ê pê zanîbû Xwedê Teala bû Ezze Wecel. Got Xwedê min da xatirê wî karê hanê li ino sirf ji bo Xwedê Teala bû Ezze Wecel yek û ya di dua kesekî jî pê nizanîbû. Dibê min karekî biçûkî hindik bû, dibê Xwedê Teala wî da xatirê wî karê hanê. Fe însan ti carî la tuheqîrenne mînel me'rûfî şey'a. Fe li vê dera hanê jî însan yanî heta jê tê xwe diparêze. Pêxember dibêje eleyhî selatû weselam, dibêjî yekî dîtî şaxikek dar daketî ser riyê kesê gi derbas dibe, merovê derbas dibe, dibê carna wilo di serî wî dieliqe, xêştika wilo di serî wî de çêdike çêdike. Fe gotî welleh ez ê vî darikê hanê bişkînim. Dibê ew darik şikenandî. Pêxember dibêje eleyhî selatû weselam, dibê anha ew kesê hanê di hindirê bihuştê de di bin sîka wê dara hanê Xwedê Teala jêr ava kir û darek tişê kir. Şaxikek bû dar, bû sedema gi ev însanê han derbasî hindirê bihuştê bibe, bi karekî biçûkî hindikî gi bêqîmet e. Wetehsebûnehu heyînen we huwe indellahi azîm. Û min e ne te'de, ne kuştin, ne tiştek, bes xîstik û carna yanî yek derbas ve aciz dikir, qut kir. Çima gi te'de li hevalê wî dikir, te'de li kesên ne hevalê wî, te'de li însanê merovê diçû dihat. Redd el eza an terîq meselen. Îmatetul eza an terîq ev edne el me'rûf ve ye. Kevirik li devê rê bi meselen. Ev jî ê ku ji agirê cehenemê ditirsin hesabdanî heta van tiştana dikin. Seyda, pesnek dî jî ji pesnê ku Xwedê dayî van îbadurrehman, edemul îsraf an jî em bêjin yanî ew ne ne. Ne xerckirina pera di tiştên ne ne cihê xwe de. Yanî te dît bêje ayet gelek pê hene. Em karibin ser wê jî tu ji me re zelal bike. Mesela israfê dibêje la tusrif welew kunte ala nehrin car. Dibêje lazim tu israfê neke heta ku welew tu li ser li ser çemekî diherike. Yanî destmêj çiqasî Xwedê û Pêxember ji me xwestine ku mero li destmêja xwe miqate be û mero kêmaniyê neke di destmêjê de. Subhanallah wilo jî Xwedê Teala Ezze Wecel ji me xwestiye ku heta di destmêjê de, di ava destmêjê de lazim israf tune be, di ava serşiştinê de israf tune be, di aliyê xwarinê û vexwarinê de kulu weşrebû wela tusrîfû, bixwin û vexwin û nerjînin. Bi rastî xaseten ev ê ê ku ezîma çêdikin, xwarinayê pir çêdikin. Şîreta min ji şîretê îslamê ye ku ew însanana xwarina gi çêbike, xwarina gi çêbive. Yanî piştî ku mero xwar, mero lo paqij bike û lo xweşik bike û ku cîranê me yê feqîr hebin, mero bid wan. Leno ê feqîr wê ji xwe re têx beradê de sib xwarinê çênake wê bixwe. Yanî mero yanî mero zane be, zane be di heme tiştî, di heme alî de. Tedbîr hebe. Tedbîr hebe mumtaz. Di vê derahanê de Xwedê Teala Ezze Wecel dibêje, Wellezîne îzâ enfeqû lem yusrîfû we lem yeqturû we kâne beyne zâlike qewâme. Ê ku infaq dikin, yanî infaq him di aliyê xêra de û hem jî di aliyê dana malê de. Yanî ne ew pirbûna zêde û ne kêmbûna ge zêde. Fe dibêje dibe yekî ser mesela dan û stendina a çî. Dibe yekî ji wan kesê bexîl bû. Dibe sênîkek hejîr li pêşiya wî bû. Dibe hejîra xwe dixwar hêdî hêdî wilo wek dibêje bi bêhnek fire. Fe dibe dît hevalek wî ji wî alî tê. Wextê ku dît ji hevalê wî ji wî alî tê însan kê bexîl e hêdî eba xwe rahiştê û sênîka xwe nî a hejîra xist bin dû veşart. Ew hatî tê wense bi hevdû re diştexilin. Dibê kamê wensa hevdû bînin dibê temam. Dibê hel tehfez şey'en minel Qur'an dibê ka te tiştekî ji Qur'anê ezber kiriyê xwediyê hejîra ji ê mêvanê xwe re dibêje. Got elhemdulillah min tişt nehafiz kirine. Ê got hema tişkî bixwîn. Got Bismillahirrahmanirrahîm wezzeytûn we tûrî sînîn we hazel beledil emîn. Got hêdî hêdî bira bîna te fire be. Ka tîn bi ku çû? Tîn ku çi gotîn wa di bin eba te de ye. Wellezîne îza enfeqû lem yusrîfû we lem yeqturû we kane beyne zalîke qewama. Xwedê Teala Ezze we Cel di hemû alî di hemû warî de dixwaze însan orte be. La tekun leyînen fetu'sar we la yabîsen ew şedîden fetuksar. Yanî ne nerm be tu bê guvaştin û ne hişk be jî tu bê şikinandin. Mu'tedil be timîn di ortê de. Seyda ji xwe em ê vê pirsa xwe yê dawî jî bikin ji bo ku bersivên guhdara an jî temaşevanan jî em ê bidin. Yek ji wan pesnê din yê ku Xwedê Teala ew jî kesên Îbadurrehman jî qetlun nefs elletî harramallahu biha. Gelo ew çawa yî? Belê. Taban wesfnî din jî Xwedê Teala dane di heqê vî tiştê hanê de. Em ê bên ser mersela a qetlê. A qetlê yanî Xwedê Teala Ezze Wecel Tu carî helal nekirî kuştina însan bi gotinê însana. Ji xwe bibûre Seyda. Pirsek heye ji xwişkek me, em ê navê wê jî diyar bikin. Wê jî pirsa wê na ser bûyerên ku ana dibûye. Xwişka Evîn Mihemed Hesen girêdayî eyn vê pirsa me jî ew dibêje. Dibêje nerîna Seyda di tiştên ku li Cizîra Mîtlînî bûye li Yûnanê ehel wecaizun û ew jî Vay bersivayê na ji xwe wê li cih bide. Înşallah bi xêr û selamet. Ewelen mamoste, Xwedî Teala Ezze Wecel dijî kuştina însan e. Ez ê wilo pêl pêl yanî wek dibêje gav gav ez ê ez ê heta têkevim bersîva xwaka min jî û axênî wan jî. Ewelen Xwedî Teala ne bi kuştinê re ye. Ayetê ê ku di hundirê Quranê de hene gelek hene dibê va ayetê Quranê hene di heqê kuştinê de. Wedribû fewqa kullî e'naq wedribû kulle benan we ev ayetana giştin ka ka ev ayetana çi ne? Mutleqen di dînê îslamê de, mutleqen û ez bi wan kesan re bixwazin çi bixwazin ez bi wan re hazir im. Sifha min ê xas heye Messenger, Ebdurehman Bedirxan ser Facebookê dixwazin dan û stendinê bikin ti mani'e bi mir tune ye. Ayatê Quranê giştik dîfa enin nefs in. Giştik parastina însan e. Tu carî xetewat îstîbaqiyê mutleqen di îslamê de çênebûye. Belê rast e. Piştî Îslam bû desthilatdarî, ew kesê desthilatdar wê çaxa hanê Îslam ji xwe re kir kar û ayet jî ji xwe re bir kir bin xizmeta xwe û li gor xwe jî şirove kir, ez bi wan re me, ew dema hanê ne dema Îslamê bû, dema desthilatdar e bi rengê Îslamî bû. Ez bi wan re belkî ana jî dema me de jî ana hinek hene bi navê Îslamê desthilatdariyê dike, kuştina xelkê jî li xwe helal dike û bi navê Îslamê û bi sûretê Quranê jî. Fedvê dera hanê de Xwedê Teala Ezze we Cel gê hifza însan kirî ji dilşkenandinê. Pêxember dibêje eleyhîsselatu weselam, Dilşkenandina însan li ba Xwedê Teala zehmettir e ji şkenandina Ke'bê heftê neqlî. Gê dilşkenandina wî weqasî li ba Xwedê Teala Ezze we Cel mezin be. Fe çawa kuştin? Pêxember dibêje eleyhîsselatu weselam, dibêje, Ma zalel însanu fî fushetin min dînih. Însan heta çiqasî guneh kiribe, çiqasî şaştî kiribe, dibêje belkî bê efûkirin. Ma lem yasib demen. Dibêje ew însanê hanê Xwedê Teala Ezze we Cel mumkin e rehmê lê bike illa heta ku xwînek tê kevsitî wî de. Ev mersela hanê gi me fêm kir ino qetil ne cayîz e. Bi hemî renga. Bi şerjêkirinê na. Bi topbarkirinê na. Bi kîmawî na. Bi kuştina xelka û wek dibêjî bi seda û bi hezaran na. Em dijî kuştinê ne. Rengê kuştinê pir in. Yanî îro ro dibêje îdam li felan welatî nemayî yanî şenqandin. Îdam û şenqin. Îdam dinê şeknî wî nê dinê hene. Kehrebe heye, Derzî heye, emal şaq e, yanî ev însanê yan di zindanê de heta ku sax be mav nekuştine. Ev e el qetlu bi but'i. Dijî Îslam dijî vê ye. Îslam wextê got esra Bedir çêbû, Pêxember eleyh selat selam got kî ji we xwendevan in? Gotin em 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 giş xwendevan in. Got temam hûn ê azad bibin ku hûn zarokê me şagirt bikin şagirt bera bibin xwendevan. Yanî Îslam wilo ye. Îslam ev tiştana yanî di tarîxê de gelek tiştnî şaş hene rast e. Gelek tiştnî derew jî hene rast e. Femersela kuştinê Xwedê Teala Ezze we Cel di Qur'ana pîroz dibêje, Wela yeqtulûne ennefse elletî harramallahu illa bilheq. Di ew heq de çi ye? Însanekî yekî kuştibe. Ma em herin heqê xwe ji wî jî nestînin. Qesas e. Eynî wî kesî. Wemen efa fe ecruhu alallah hîn Xwedê Teala rêk din jî dide pêşiya dibê ew kesê ku wî efû bike jî hîn jî ew însanê hanê fe ecruhu alallah Xwedê Teala tenê zane ku ev xêra vî însanê hanê çilo bê dan. Fe mersela kuştina însan mutleqen di dînê îslamê de îslam ne pêre ye. Illa bil heq ew riyê ku dane. Heta di cîhadê de di şoreşiyê de Qewaid el cîhad di îslamê de heye. Heta dibêje qewaid el cîhad el eşra ê ku Seyyidina Eba Bekr Sidîq dayî pêşiya wan. Gotî la teqtulû şeyxen wela teqtulû tiflen wela teqte'û şeceren wela şey. Ê ê menî ana ê ku dibêjin îslam. Yeqtulûne şecera wel beşera wel hecera wela yezerûne la şeyen wela ebeda. Ebeden. Eyn qa'en sefsefa la tera fîha iwecen wela emta, tiştekî li ser wê erdê nahêlin, ne însan, ne heywan, ne beşer, ne şecer, tiştekî nahêlin li ser wê erdê. Fe ev kesana ne yanî welew ayetê Qur'anê, welew hedîsê pêxember ji xwe re bi kar bînin, lakin nayê xapandin di bin van renga de. Gi xwaka min î a gi digo mersela mersela a Yunan. Yunan em tev dizanin û xaseten êmenî roj ava ya Sûrî bi taybet, civata me civatek gelek reng, gelek qewmiyat tê de ne. Em diçûn medresa, em diçûn çîkê, illeh ereba li kurmanca dixist, kurmanca jî li ereba dixist û dûra lêborîna her du terefa ji hevdu dixwest. Çima? Zarok Hiqde kînek wan hada kurdî ha ev ya ereb e û gotin motin ser hevdu dielifandin û îla axirî. A mersela Mîtîlînî a gel Yunan eynî ew bû. Ne zêde û ne kêm. Di cî de xêrnexwazê ola îslamê. Di cî de gotin Nahnu l-ekrad labudda en netruke dîn el-îslamî ellezî yuhellîlu dîma'ena û niza çawa niza çawa. Ayetekê tenê bîn gibêje qetla îslaya kurda helal e. Hedîsekê tenê werîn çî Şaştiya van kesa dûra di Mitilînî di guxta me ro di sûreta biner ê ku hatine pevçûnê dikin ew dêriyana giştik fitaron çixarê wan devê wan de ne. Dûra gotin çar heb hatin kuştin 50 birîndar bûne. Dûra gotin çar heb îzîdî ne ji bo têkin warekî dinê. Taifî. Taifî. Pêşî gotin musulmana hicûmî yanî musulmana hicûmî musulmana kirî. Çima wilo negotin? Got misilman nî ereb hicûmî kurda kirin. Ewelen kurda ji îslametiyê divediqetînin û ev tişkî mutleqen şaş e. Eslen ne ji ecema ba û xaseten serekê wan kurda dînê îslamê çûbû. Û bera tarîxê bixwînin ê gi îslam bela kir û weqasî piştgirtiya îslamê girt kî bûn û parast. Dûra em dixwazin vî tiştî hanê xweşikayî xuyakirin bidin. Şerrê Yûnanê şerrekî qewmî unsirî bû. Digo werin binerin dêrî wê çi bikin ji we. Em dibêjin ew kesana wextê gi kêf û şahiya xwe piştî ew lêxistina hanê ava kirin, elema muxalifa hildabûn ev yek. Ya diduwa eynî merivê wan kesê ku îro ro li Efrînê ne navê wan Lîwa Ehrar Şerqî ye. Eynîn ew kes in ne zêde û ne kêm. Lîwa Ehrar Şerqî ye ê anha pevçûnê bi xeynî xwe re dikin ji bo ew tiştê xenaim bi mustelehatê wan xenaimê ê ji Kurda stendine. Yanî hûn binerin fetwa siyasî mutleqen tişkî wê û dîn bi hevdû ve tune welew kirasekî dînî lê kin. Yanî ew tiştê hanê lazim hayê mero ji mero hebû. Mero neyê xapandin. Ew kesê ku di cî de xwe rûreş kirin bi rastî û tişt bi hevdû zeliqandin û kurd lazim vegerin, kurd xwe ji îslamê bêrî bikin, kurd mine di cî de ket vî warî de. Yanî ewelen îslam reş kir û ev karê han xist sitiyê îslamê de û kamê dev ji îslamê berdin tê kir. Mena tu ev kesê ku ev tiştana dielifîne û li ser meqataa dinivîsîne mutleqen ne însanekî musilman e, dijminê dînê îslamê ye û dijminê kurda ye. Le ino bera kurd nas bikin ge heqekî wan hebe wê di îslamê de hebe. Bes ne destê desthilatdarê ê gi dawa îslamê dikin. Bera tarîx bixwînin, binerin çiqasa heq û hiqûq û ê gi gi î dînê îslamê de ji kurdar û xeynî kurdar re hatiye danîn. Dînê îslamê me kom dike. Lê belê hene ê ku me ji hevdû bixin. Bi ringekî qewmî, bi ringekî mezhebî, bi ringekî taifî, bi ringekî niza çi, fevê giştik û me ew gelekî danûstendin bi gelek sehefiyînê êzîdî re kir, bi gelekî sehefiyînê kurd re kirin, bi gelkî heta kesê dûrî dîn û diyanetê min kirin. Ez gihaştim heqîqetekê û ana heqîqet bi rastî xuya bû, kesekî kuştî di nav wan tune ye. Êgê di sûretê wî derxistin, êgê çekî wî sipî bû, xwîn li ser serî wî bû, derket ew sankê haleta wî xeter bû û elhemdulillah îro baş bû. Û sûretê yekî danîbûn ev ya ewel şehîd ji Dêrikê dû re derket ji Hesekê eynî sûret ha her carê navek li ser danîn fe xaseten eyyuhel mujtema'il fêsbûkî iyyakum thumme iyyakum wel muxalatat. Ji bo li dînê îslamê bingehek ji mer danî di danûstendinê de, Ya eyyuhellezîne âmenû in câekum fâsiqun binebe'in fetebeyyenu en tusîbû qewmen bicehaletin fetusbihû ala mâ fealtum nadimûn. Bi rastî ev ayeta hin sehabiyê ê ku neqla xeberê kiriye. Xwedî Teala navî kir fasiq. Îzâ câekum fâsiqun binebe'in fetebeyyenu Xwedî Teala tenbîha me dike. A di dua Pêxember aleyhîssalatu wesselam dibêje, Kefa bil mer'î kezîben en yuhaddîse bi kullî ma semi'. Bes e ji wî kesî gi mero jêr bê derewçîn ê çi bibihîze di cî de daxe û neşir bike û bielifîne ser çîrok mîroka û îlâ axirî. Belê. Seyda di pirsê me jî hene û dema me jî xwe kurt e, ji ber ku niha bû dema li mêjê jî ez bawer im. Seyda dibêje def'u kefara yanî heger kefareta xwe bide ehlên xwe nî nêzîk yanî el eqarib. Divê dirahin du xêra distîne, du xêra distîne, xêra sîletil erham û xêra a ku însanî feqîr in bidin wan. Xaseten mero bêje gi pere bin, gi pere bin çênabe bid lawê xwe ya keça xwe, çêdibe bid zavê xwe goxtê ku li malbata xwe biserifîne û çênabe zekat jî mero bide bavê xwe û ca xwe çima vana mukelef in mero gi bid wan. Yanî mero efwan li wan serf bike nefeqeta wan. Seyda kesek bi navê Şiyar namek şandiyê dibêje eger min Kabe an jî heca mubarek min di xew de dîtibe çi wateya wê ye? Wateya wê înşeallah bi xêr û silamet karekî qencî pîroz li pêşiya te yê tê bike him qencbûn li te jî vedigere û li civata te jî vedigere. Ez dibînim pile ser pila Facebookê jî Birayê Cîhad jî heye. Eger tu bersiva wî jî bidî Seyda. Dibêje bi Ewropa fî kethîr min el-at'mîe mukewînatîha fîha dehn û muşteqat el-xinzîr hetta el-edwîye el-tibbîye yûced fîha yanî me'qûl şexs ma biyakul û merîd ma bîstemil edwîye eydan ma hîye el-hel bi ra'yîkum cezakumullahu xeyran we cezak birayê Cîhad ev mesela hanê mersela xwarin û vexwarinê bi rastî tu dibê gelek Hene tê de ye. Mana tu gelek hene jî tê tune ye. Fetteherrî efdel. Yanî îro ro tu der keçikekê dixwaze tu li sed keçikî dineri, tu bi sed keçikekî diştexile heta ku tu her tu keçikekê bivîne. Çilo eweya jiyana te nî a ku li pêşiya te ye. Îja çilo ev canê te nî ku tu nexwaze nexweşî tê çêbin çê. Eynî wilo jî tê weqasî li canê xwe miqate be. Ema mersela edwîye yanî dermanê ku Tiştê dikevêne di dînê îslamê de heram e. Bera tu nas bike dermanek tune ser wê erdê xaseten edwiyel kîmawî ye illeh mewadê kuhûl û yat wan tê de heye. Fe îslamê veya helal kiriye gotî tişt pêv tune. Ema mero her şeraba kuxukê vexwe ji dêvla meşrûbê leno madda kuhûlî tê de pir e veya jî haye mero jê hebe bi rastî. Belê Seyda vê yekê em digihîjin dawiya xeleka xwe îro guhdar û temaşevanên me rojane li benda me bin demjimêr sisê û deh deq hetanî çar kêm çarîk bi dema Qamişlo bernameya Çûriskên Rojiyê tê pêşkêşkirin û amadekirin ji hêla Seyda Mela Evdirehman Bedirxan em spasiya wî dikin. Em jî spasiya we dikin û bi hêvî ji Xwedayê dilovan ku Xwedê Teala Ezze we Cel hezkirinê di nav me dibiçîne û ro bi ro zêde bike înşallah. Xwedê Teala dilê me temama ji hevdû re pak bike û yekbûnê têke nav me temama înşallah. Û Xwedê Teala Ezze we Cel mafê çi kesê ku mavî hatî xwarin Xwedê Teala wî mafê han bi destî werîne û piştgirtiya wî bike înşallah hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.